Newroza 2019 serî de Rêber Apo, hevalê zîndana û gelê me welatparêz hemû kêm pîroz dikin. Îro em Newrozê li vê derê li warê berxwedanê Kobanê em pîroz dikin. Tabî kî Newroza 2019 îsal coşekî pir cuda dide însan, heyecanekî dide însan. Çunku em bi gelê xwe îro li vê derê pîroz dikin ser girê Miştenûrê em pîroz dikin. Ew jî heyecanekî cuda dide însan. Çunku girê Miştenûr di Berxwedana Kobanê de maneyekî xwe yê cuda heye. Îro milet wextê ku pêl bi pêl berê xwe dide girê Miştenûr re nakê ji wateyekî cuda dide însan. Newroza îsal bi rastî jî wextê însan ser difikirê berxwedan têne bîra însan. Çunku sala îsal sala 2019 berxwedanê dest pê kir. Berxwedanê de berxwedana heval Leyla Guven dest pê kir û ya heval Nasir Yağız dest pê kir. Ji bo wê Newroza îsal ez dibêm bê Newroza Azadiyê, Newroza Azadiya Rêber Apo. Newroza Azadiya Gelê Kurdistanê. Yanî Newroza îsal ez dibêm aliyê netewî de jî yanî giringiyekî xwe heye çunku sadece ne gelê Kurd tenê ye gelê Ereb, gelê Aşûr hemî nûa gel îro di Newrozê cihê xwe digire ji bo wê mesela ev nakî mesajekî îfade dike yanî êriş çi dibe bila bibe yanî ser Bakurê Rojavayê Kurdistanê û ser Rojavayê Kurdistanê giştî jî çi dibe bila bibe ama gelê me vê nake îfade dike yekbûyîna gel vê na îfade dike yanî berxwedanê îfade dike û serkeftina yekbûyîna gelan yanî îfade dike vê na ji bo jî ev yekbûyîn û ev berxwedan yê vê manê îfade dike azadiya Rêber Apo misoger dike yanî yekbûyîn navberê milet de hebe gela de hebe tê wê manê ku Rêber Apo jî azadiya wî nekê nêzîk dibe û armanc û hedefê ku Rêber Apo Proje godeynayê pêşiya me hemîka demekî ev na tê sazîkirin û tê pêşwazîkirin yanî. Û em vê Newrozê bi coş, bi heyecan li Rêber Apo pîroz dikin. Em dibê sala 2019 Newrozê de yê bibê sala berxwedan, sala azadiya Rêber Apo û sala azadiya gelê Kurd. Em hemî gel û hevala pîroz dikin sala îsal. Cejna Newrozê hemî gelê Kurd hemî destpêkê ji bo seroketî, ji bo gelê Kurd, ji bo Efrînê wî sal ji bo Newrozê em ê navê Newrozê zaten bûye serhildan e û em ê vegerandina ew ê Efrînê îdia dikin û wî sal sala me ye û em ê wekî her sal em ê îdia bikin û em ê bi vê serkeftinê her salê ku me pîroz kirî û adar zaten adara me ye û adarê jî adarê em ê Efrînê vegerîne û gelê Efrîn giştî re dibêjin pîroz be. Ez Newroza 2019 li gelê Kurd tevayî pîroz dikim. Di serî de şervanên YPJ ew ê hana ku sereke berxwedana ku şervanê YPJ kirî berxwedanek ew qas giran bû û ew qas bi qedr û qîmet bû. Niha li Dêrezorê em dinêrin şervanê YPG YPJ ew qas gav avîtin. Dêrezor wê nêzik rêzgar bibe yanî sala 2019 wê bibe sala serkeftinê sala rêzgarkirina Rojava ji DAIŞ û sala rêzgarkirina Efrînê ji çeteyên. Ji dewleta Tirkê em vê Newroza pîroz dikin û niha em li vê derê li cihê Newrozê milet herêma Firatê tevayî hatê bi cil û belgê xwe Kurdî em Newrozê wana jî pîroz dikin û ewna jî bi kêfxweşbûna ku hîro tê de rêzgarkirina Dêrezorê bibe ew bi wê kêfxweşbûnê hatine û em wê rojê li giştiyan pîroz dikin û saeta we xweş 2019 em Newrozê pîroz dikin. Rastî ji bo me yani hêstekî pir cuda ye. Yani agirekî pir pîroz me re tê. Ji bo jî agirê geşbûna şoreşê ye. Ew jî bibe rizgarkirina Efrînê rastî jî. Em niha gelê Kobanê pîroz dikin, li Miştenû tepê Miştenû em pîroz dikin. Ev jî bibe yanê bibe Efrînê ku em pîroz bikin hemî dayikên Efrînê em pîroz dikin. Wek di serkeftin bê. Newroza me pir pîroz bû îro Newroza Kobanê pir xweşî derbas dibe û gelê me û em ji bo gelê xwe hatine virê ye. Newroza me pir şahî ye, Newrozekî pir xweş e li Kobanê, Newrozekî mezin e. Di vê Newrozê de em hemî gelê xwe dibînin, em hemî gelê xwe Serkeftina Newrozê de dixwazin. Îro rojekî rojekî Newrozê ye di rojekî salekî di her salê de rojekî Newrozê xweş heye. Em hemî gelê xwe re dibêjin Newrozekî pir xweş e yanî. Yani ev tiştî dibêjin. Newroz hemî gelê me serkeftin dibîne. Newroz hemî hevalê me serkeftin bîne. Newroz Serok Apo serkeftin bîne. يعني اليوم عيد نوروز نهنئ كل مرة بالشمال سوريا يعني 21 آذار يعني كثير فرحنا من عيد النوروز او يعني حضرناه بينات قوى سوريا الديمقراطية كثير يعني تفاجئنا بينات الحزب يعني عيد النوروز كثير يعني مميز كان للمرأة كل الناس مجتمعة يعني من بمدينة كوباني يعني اليوم احتفلنا بعيد النوروز وكان كثير منيح. هلا نحن بعيد النوروز كثير فرحنا كثير بعيد بعيد النوروز مشان بكر كردستان.